Mêrikek hebû sevgiliyê jinê wî hebû. Sevgiliyê jinê wî hebû, inca jinik delal bû, mêrik ne delal bû. Mêrik wisa yekê evdal bû, wisa yekê feqîr bû. Radibe ji mêrê xwe re dibê mêro, dibê ha. Dibê ez ji te re tiştek bêjim, tu here filan derê, tu herî cîkî ke tu herî dî ji wê neyî. Ji wê navê, navê mêrik Xano ye. Navê mêrik Xano ye, êdî jê re dibê tu herî memleketkî, jê re torbekî nan dipêje û têxe tûrkê û tûrik datîne ser piştê wî û mêrik çiçe. Mêrik çiçe di rê de çiçe, çiçe, çiçe navê mêrik Xano ye. Pîrikek leqê wî dibe. Jinikek pîrik leqê wî dibe, dibê Xano tu çî ku derkê? Dibê wele ez çiçim Jinê min nexweş e, ez jê re çim îlaç tînim. Ê dibê îlaç tu ji ku yê jê re bînî? Dibê wela ez herim wî memleketê ji min re here wî memleketê ke ji wî memleketê tu ji min re îlaç bînî ez ê baş bibim. Got mêrik jî Turkê nanî ser piştê wî ye û got çiçe. Got pîrê jî dibê xano, dibê ha pîrê. Dibê wela sevgiliyê jinê te heye, ev jinê te li te fend dike. Ke li te fir nekiriye te neçiye tu ciyê ke tu çiçî tu çiçî ji wê danagerî. Erê. Got tu herî wî memleketê tu ji wî memleketê nikerî dagerî. Got dibê ji pîrê re pîrê jê re dibê dibê law were bikeve torbê min ez ê te deynim ser piştê xwe û ez ê herim ez ê herim devê deriyê jinê te. Tu were wisa bike ez ê pêk ez ê sevgiliyê jinê te derînim. Got radibe got çiçe got pîrê pîrê wî dêxe torbê xwe torbe datîne ser piştê xwe got çi devê deriyê malê xano got li derî dide got derî dide got jinê xano dertê derve got dibê pîrê çî halê te ye got dibê wila law ez gerok im hatime ji xwe re digerim û bûye şev li min ez hatime devê deriyê te ke tu min bihewînî ê dibê pîrê wila zilam li mal tune ne û ez nikarim te bihewîm ê dibê law ez pîrek tu pîrek. Ez ê zilam tu ça lexim zilamê te. Êdî çi hindiro ji wî sevgiliyê xwe re dibe wila pîrikek hatiye devê deriyê me. Got neye em ê wî bihewînin. Got radibe wî dihewîne. Got wî dihewîne. Got dibê pîrê heme torbê xwe deyne hel bide ke ji xwe kes tune destê xwe bide torbê te. Got dibê na wila ez ê torbê xwe deynim ha ser wî texçikê. Ser wî texçikê ez ê deynim. Ser kewarê. Got wila êdî got xano datîne ser kewarê û pîrê jî rûtinê hindiro. Pîrê jî dibe datîne odekî. Û dî ew sevgiliyê xwe ji xwe re kêf dikin û yarî dikin û sohbet dikin û mijûl dibin û ew dibin. Got ji xano re dibê xano, ji mêrik re dibêje. Got dibê xano, Xano dibê dibê xano xan evdalo te ço avê simsesaro te ji vir ji vir ve te ço ji wê ve te nediheto. Erê erê got tu hatî malo. Erê got jinik jî dibê got dibê telîso sermezino ber herdu çavê te kino. Fereke henerê ke jin dikino. Erê got ji jinik jî ji pîrê re dibê dibê pîrê şeş eşayê şeş kere dixwînê te qam û qudûmê min şikestando reqsê min ber vî govendê nayê. Erê got radibe got xano xwe ser dikê ber dide xwarê. Got dibê min telaqê te û heftê bavê te gayî nexwe sevgiliyê te hebû te min şiyan cihê çûn û nehatinê. Erê got radibe got radibe xano wî sevgiliyê wî dikuje. Sevgilî na got sevgilî direva. Got sevgiliyê mêrik direva. Got jinik dibîne hindiro got xano radibe jinê xwe dikuje. Got radibe jinê xwe dikuje û got wî datîne wî şer jê dike wî dikuje wî datîne qunçikê got digirî got dibêje dertê derve dibe were wila jinê min miriye tu xwedê hûn werin jinê min bi te mêrin. Ji xwe wanê pîrê pîrê wî kefen jî kiriye. Pîrikek malê me hebû wî şûştiye wî ew jî kiriye em bi xêrê xwe em herin qebir bikolin em wî bitomêrin. Gora dibe goş pîrê pîrê wî kefen dike wî datîne qunçikê gola xelk çin qebir jê re dikolin go wî dibin bi heq dikin go êdî tê xelk dibên wela xano serê te xweş bî kifletê te wela rehmet kir go dibê peçî qederê Xwedê bû wela kifletê min ji xwe nexweş bû min wî bi heq kir wanê ji xwe êdî qederê Xwedê wanê pîrê ye wela pîrê Malê me bimîne. Êdî li ba min bimîne. Pişt xwe ne zarwê min heye, ne jinê min heye. Tu jî ji min re gep û xwarin çêdikî û ez û te em ê ji xwe re bi hev û dûr em ê bi mijûl bibin û em ê ji xwe re ew bikin û heta rojê me bê ji xwe em ê bimirin. Êdî carê din ewla ez nazewicim. Got pîrê dibê wila law ku tu wisa bikî wila ez jî lave dikim. Got dibê pîrê tu diyê min ez kurê te. Ez ê ked bikim bînim ber destê te. Got vê wila law jê çêtir tiştik tune. Got dî pîrê me li mal û got dî xano jê de digere û tîne û ew pîrê kêf dikin û xwarinê xwe dixwin û gul bi hev û dûn dimînin. Îdî çîrokê min ço devdal û deviyan rehmet gorê dê û bavê me hemî ye.